Zembil firoz zembilatine rebeno zembilatine sukume helad gerine sukume helad gerine sukume helad gerine gul xatun bircey dibine و akıl diçe sevda dimine و akıl diçe sevda dimine Zembil firoş lawkî derwêş. Zembîl firoş zembîla tîne, dikan bi dikan digerîne, hiş li xatûnê namîne, serî li zeman digerîne. Gazî dike ku bibîne, were ser doşeka mîrê, lî te helal herama mîrê, bidime te zulfî herîre, çavê min e xezalane, Sînga min wek zozanan e, bejna min wek rehan e, çiqa bêjî hêja ne. Xatûnê ez tobedar im, delalê ez tobedar im, zarok birçî ne li mal in, ji Rebbê jorê nikarim. Îşev bayê zembîlê xwe bêje. Ev çîrok li Farqîna navçeya Amedê hatiye jiyandin. Efsaneya dewletmendiya axa Kurdistanê ye Zembîlfiroş. Wekî Mem û Zîn, Xece û Siyabend û her wekî din e. Li herêmê ev çîrok gelekî tê zanîn û bûye çavkaniya helbestan, çîrokan, fîlman û stranan. Çîrokekê evîniyê ye Zembîlfiroş. Çîroka Zembîlfiroş tiştê ku me bihîstiye ê Feqî Feqî Husênê Batê ye. Yani ê ku ji bona herêma Silîva tê gotin. Lê Zaxoyê jî, lê deverê Kurdistanê din ya jî ev çîrok tê gotin. Ji hevdu cudatirbûna wî eko wî naveroka wî pir zêde nizanim ji hevdu çiqas cuda ne an ne cuda ne. Lê tiştê ku ez zanim di alî Ew kê yek ji bona herêma Silîva tê gotin, Zembîlfiroş li alî Miksê kurê mîrek e. Wisa tê gotin kurê mîrek ye. Rokî dertên nêçîrê ew valê xwe dertên nêçîrê dertê rastî goristanek tê. Pir jê re ew tê dipirse divê ev çi ye divê goristan e goristan çi ye divê mirin heye. Divê mirin heye divê piştî hemû jiyanê mirin heye divê belê mirin heye. Ji bo dev ji tekiratiyê xwe û mîrektiya xwe û malbatê ber dide û digere êdî li herem berem digere ew tiştê ku bidê pêk tê tê Silîva. Tê Silîva herema Silîva ku navça wî jî meya Farqîn e. Silîva heremekî ye ji xwe. Navça wî meya Farqîn e. Tê viranê digere işte çek kel kel heye. Dora Silîva mîna Sûra Diyarbekir tev girtiye Sûre. Sê çar hevderiyê wî hene. Ana yek jê milê me yî çepê dikeve derê qulfayê ye. Tê vê derê wê derê gaz dike, zembîla difiroşe, xanû xatûn işte lê deng dike, xatûn lê deng dike, gaz dike ki işte dertê derdixe jorê, derdixe qesrê. Tiştê ku me bihîstiye derdixe qesrê jê teklîfa dike. Eşqa di çîroka zembîlfiroşê de ye. Bê beramber e. Çîroka eşqê yê mirinê çare dibîne. Çîroka Zembîlfiroş li Mezopotamyayê li paytexta Mervaniyan li axa Ferqînê derbas dibe. Li gor salmezinên herêmê ne tenê li Ferqînê li xaka Kurdistanê tevahî derbas dibe. Lewra li hinek deverên din jî behsa ev çîrok tê kirin. Lê bermayiyên kelha li navçeya Ferqînê efsane xurt dike, çîrok li wê kelhê derbas bûye. Di wî wextê kurê mîrî bûye û serhatiyê cûrawcûrê hatîne nivîsîn li ser vê babetî. Derbederî dinyayê dibitin bo hindê jiyana xwe pê peyda kir, xwe fêrî çêkirina zembîla dikir ku ji wî serdemî bo kêşan û pîvan û înan û birina fêqî û danwêley û evan tişta hatin bikarînan. Dever dever pê ve tê dika çend wext kêştin heta digehe devera Batîfa ku li wî wextî Kela Şabaniyê kelheka navûdeng e. Cihekê mêjûyî û asariyê ye li devera Batîfa. Heta digehet vê vê deverê li vê rê çîrok dest pê dikit ka çawa çi daxilî kelhê dibit û bizavê dikit ku salkê xwe bifiruştin. Li wê rê aşiqî jinekê dibitin ku bi navê Xatîna Kelha Şabaniyê. Zembîlfiroş ji ber îmandarî û dîndariya wî û nêzîkiya wî ji Rebbil Alemînî xwe di kelhê de diavêjitin ji ber vê jinê û vê rê meselen çîrok vî şêweyî ya Zembîlfiroşî hate nivîsandin. Li nav me eleleqel ma vî vî şêweyî. Heta digehet vê menteqa dibêjin nênûke Zembilfiroş, vê navça Zembilfiroş ku îhtîmal e da bijîn nêzîkî kîlometrê ji Kelha Şabaniyê xartirê ye û du kîlometre jî ji Batîfa û berev rojhelat rojava ve ye. Ê Zembilfiroş kurê Mîrê Hekariya bû. Ku kurê Mîrê Hekarya bû dewamlî karê wî seyd û nêçîr e. Rojekî serê sibê zû ye ewha bakî bi xweşî hatiye. Gava kul bayê mêze kir kêf û zewq û sefa wî girtiye. Gazî kir xulam û xizmetkarê xwe temamekî li hev û dinêka top kiriye. Got em ê herine zozana yayla, em ê herin dû Pezkoviya bigerin ku em nêçîra xwe bikin tiştekî bînin werin. Gava ku vana derketine zozana, kêf û seyran kirin, nêçîra wan bi dilê wan e, hişê wan li serê wan e, kêfa wan li cî ye ku ew ê berê xwe bidine mala xwe. Gava ku berê xwe dane Hekarya, bala xwe danê rastekî dûz li pêşiyê ye, zembîlfiroş, Siwarê hespekî şînbozê pûl pûlî ye. Gava ku kete rastê, çav bi wê rastê wê çîmenê ket, kêfa wî hat, zewqa wî çêbû, pehnî da hespê xwe, hespê xwe bezandiye. Gava ku hespê xwe bezanda, hat nîvê meydanê, piyê hespê wî di erdê de çûye. Gava ku piyê hespê wî di erdê de çû li ser pişta hespê ta girtiye. Gava ku ta girt lê giran çêbiye gazî xulam û xizmetkarê xwe kir got vira bikolin ecêba di vir de çi heye? Yan xiznekî heye yan tişkî pir ecêb heye. Lewra ku min li ser pişta hespê xwe min ta girtiye. Min tu car vî hespî dajot min li serê ta nedigirt. Gava ku wisa dibêje, xulam û xizmetkarê wî temamekî lê top dibin, tevr û bêrê xwe tînin wê derê dikolin, bala xwe didinê mezelekî derket li ser kêlikê wî nivîsandiye, gelek sal û zeman tê de derbas bûye. Gava ku devê mezel vekirin, gava ku li kefenê wî mêze kirin, bala xwe danê kefenê wî hê leke lê neketiye. Gava ku kefen ser çavê wî bilind kirin, bala xwe danê zipik zipik xûdan di eniya wî de avêtiye, tê som bixwî tê bêjî qê teze rehmet kiriye, hê teze defin kirine. Gava ku wisa ki dî ecêbekî pir mezin jê re çêbû, êşekî pir mezin kete serê, berê xwe da mala xwe, Xulam û xizmetkarê wî beriya wî xwe giyandine bavê wî û diya wî, got bav kurê we li ser pişta hespê ta girtiye, nexweş e, gazî kin tuxtor û hekîm û loqma bînin serê, gelo derdê wî çi ye? Zembîl pira çû kela mîrey rewale bilinda. Xwe dikelê dey berdabû xware. Li gor çavkaniyên lêkolîner û welatiyên derdorê navçeyê, Zembîlfiroş kurê Mîrê Hekkariyê bûye. Kurekî gelek ciwan û çeleng bûye. Dilê her keçikê de wekî prensekî bûye. Berê niha jiyana wî di nav zewq û sefayê de, di nava dewlemendiyê de diboriye. Zembîlfiroş berî ku zembîlan bifiroşe ji neçîrvaniyê pir hez dike. Ji rojek rojan dîsa derdikeve nêçîrê. Lê vê carê ji ber eşqa xwe dayê dilovan ew bi xwe dibe nêçîr û dikeve eşqa Xwedê. Ji ber goristanekê derbas dibe û bermayiyên laşê mirovekê dibîne û mirinê nas dike. Ji wê rojê şûnde fêm dike ku çi dewlemendî çi feqîrî li hemberê mirinê nasekine. Dev ji hemî dewlemendiya xwe berdide û bi eşqa Xwedê dikeve çolê. Xwe dispêre Xwedayê dilovan. Her du babe dewrêş çûne ba mîr go gazîke kurê xwe, gava ku kurê wan hat zembîlfiroş ku navê wî Mihyeddîn e. Go ya birakê Mihyeddîn gelo çi hatiye serê te? Go em derketine seydê, me nêçîr kir, min hespê xwe bezandiye, gava ku piyê hespê min di erdê de çiye, min bala xwe dayê yek di erdê di nava mezet de rehmet kiriye, Li ser kêlikê wî gele za, sal û zeman derbas bûye, ji kefenê wî tiştekî nebûye, di eniya wî de zipik zipik xûdan avêtiye, lewra min hêbetekî pir mezin dîtiye. Evan her du babedewrêşa jê re gotin, Ew însanê ku bi keda helal gava ku bişxule, bi xûdana eniya xwe paqij bike, çiqa di binê erdê de jî bimîne, kefenê wî tişkî nabe, cesetê wî tişkî pê nabe. Gava ku wisa dibêje hêcan bi zembîlfiroş girtiye, zembîlfiroş bawer nake ku lê bibe sibe. Gava ku lê bû sibe, sibe zûr bûye, şerqa sibê lê xistiye. Gazî kir pîrek û zarokê xwe temamekî derxistiye, kete devê çema ji xwe re zembîla çêkiriye. Ji zembîla gava ku çê kir berê xwe da Wanê. Çendekî li Wanê sekinî he, ji Wanê berê xwe da Tetwanê. Çendekî li Tetwanê sekinî bala xwe dayê Tetwan şehrekî pir xweş e. Gava ku serê xwe danî ser balgiyê di xew ra çû gele xewnê tev li hev û dinêka dîtiye got rabe berê xwe bide Bitlîsê gelî bi gelî ye. Gava ku berê xwe da Bitlîsê gelî bi gelî ye. Hat Hezretî Weysilqeranî tewaf kiriye, ji Hezretî Weysilqeranî gava ku derbas bû, berê xwe da Êlihê ku ana navê wî Batman bûye. Midekî li Êlihê sekinî, çadira xwe daniye, bû serê sibê, eşqê lê xistiye, bayê Farqînê li ser çavê wî xist, Berê wî kete Farqînê, zembîlfiroş nesekinî berê xwe da Farqînê, li kêleka Sûriyê ji xwe re holikekî çêkiriye, zembîlê xwe di nava şehir de firotiye, gencekî çû, got ey zembîlfiroş! Got tu çima zembîlê xwe top nakî nabî sûka mala mîra, tê him zembîlê xwe zêde bidî û him bi fiyetekî baş bidî, him zembîlê xwe tê pir Bifiroşî. Gava ku wisa dibêje, zembîlfiroş berê xwe dide sûka mala mîra. Gava ku berê xwe dide sûka mala mîra, pîreka mîr di bircê bilind de wî dibîne bi dilekî na, bi hezarê hezar dila aşiqê zembîlfiroş dibe. Zembîlfiroş lawkî Ebas e, bi rebenayî lawkî Ebas e, bi tenayî derpî û kêras e. Yanî ji xwe bedewbûna zembîlfiroş û dengê wî hevdû temam dike. Ku hevdû temam dike dîqeta xatûnê jî dikişîne. Balkêşbûna wî dikişîne, balkêşbûna zembîlfiroş dibîne. Ji bo nêdî van ewka gaz dike kê wê dive qesrê. Van piştî van ewka ew bîyer çêdibe. Qebûl nake ki jina mîr e. Dî ew jî qebûl nake viya. Qebûl nake wê red dike, piştî red xatûnê red dike. Israra xatûnê dibe sevê wî ku xwe di ewkê davêje. Di burcê de xwe davêje. Di qesrê de xwe davêje. Û piştî wî bûyer bi vî awayî. Tabii vê bûyerê yani pir dengbêj jî dibêjin axlibe özellikle Bi taybetî Kuşvan Perwer dibêje ew jî ser vê herêmê ye. Yani ê ku ew biyera ku li Silîva derbas dibe. Yani li Farqînê derbas dibe ew e. Zembîl firaş lawkî derwêş e bi rebenay lawkî derwêş e kerem bike tu were pêş e û bayê zembîlê xwe bêje. Xatûnê westo bedarim hurmetê westo bedarim ez re bêjorî nikarim zarok birçîne li malên Zembîl fêroş lawkî Ebas e bi rebenay lawkî Ebas e bi tenay derpî û kêras e ji destê xatûn nabe xilas e. Xatûney gerden bi mayrî delaley. Gava ku xatûn dibîne ti bala xwe bidê xatûnê bejna wî zirav û dirêj e, reha niye çavê. wî zeytûnî ye, birangê wî qeytanî ye. Gava ku xatûn çav bi zembîlfiroş ketiye, bi dilekî ne bi hezarê bi hezar dil aşiqê zembîlfiroş bûye. Go zembîlfiroş Feqîro, hêsîro, belengazo, ez ê bidme te zêr û zîv û pere û malê dinyayê, ez ê te bînim şûna mîrê Farqînê. Xatûn nizanbû ku ku ew kurê mîrê Hekaryan e. Zembîlfiroş biryar dide ku wê êdin bi tenê ji bo Xwedê îbadetê bike. Herem herem digere û zembîlan difiroşe. Zembîlfiroş êdin kurekî feqîr e. Xwe û zarokên xwe ji firotina zembîlan xwedî dike. Ew êdin zembîlfiroş e. Li pişta wan konê wan gund bi gund, navçe bi navçe digere û zembîlan difiroşe. Qedera wî wî tîne navçeya Ferqînê. Çîroka Zembîlfiroş û xwatinê jina mîrê me ya Ferqînê jî li vir dest pê dike. Gelek dengbêj kilam li ser Zembîlfiroşê strane. Gelek kesan jî axaftina di navbera Zembîlfiroş û xwatinê de derbas bûne kirine kilama dengbêjî. Ku Zembîlfiroş qewreş xwe digînê ku wî tîne piyê xwe davêje hewşê. Xatûn ji bircê bilind pêpilûk bi pêpilûk ji cor da tê, îca ji Zembîlfiroş ra dibêje, Dibê ey Zembîlfiroş kerem ke pêşe, qîmeta selkê xwe bêje, yê mezin biha bibêje, yê piçûk zêran bikêşe, kerem ke ser meslîetê dûr e roja qiyametê. Zembîlfiroş dibê ey xatûna delalî, him bi kedî him zelalî, qîmeta selkê min tu nîne. Ez tobedar im lakîn tobedara Rebbê cebar im, wellahî ne ji Rebbê xwe nikarim. Xatûn wiha lê mêze dike, serê xwe dibe tîne, dibê ey zembîlfiroş, mîr ne li mal e, were rûnê li ser mîndera mîr e. Bikişîne vexwe qehwa mîr e, bikişîne qelûna mîr e, li mîr heram be, li te helal be, kerem ke ser meslahetê ku ez û te em bi hev re herine cinnetê. Ê zembîlfiroş gava ku serê xwe bilind kiriye, dibê ey xatûna delalî, tu him bi kedî him bi zelalî, halê min tu nîne, ez tobedar im, Tobedara Rebbê cebar im, wellahîn ti bikî nekî ez ji Rebbê xwe nikarim. Dibê ey zembîlfiroş lawkê dewrêş e, min ji te re nego, kerem ke were pêş e, qîmeta selkê xwe bêje, yê mezin tu çiqa biha dibêjî bibêje, yê piçûk zêran bikêşe, a piçûk ez ê li ber zêra bidime kişandinê ji te re. Got ey xatûna delalî ez tobedar im. Walla tobedarê Rebbê cebar im, ti bikî nekî ez ji Rebbê xwe nikarim. Xatûn got ey zembîlfiroş lawikê Ebas e. Bi tena derpê û kiras e. Ez qesem bikim bi zatê Rebbil Alemîn, ti îro ji vî destî nabî xilas e. Gava ku xatûn wisa gotiye, çav li qewraşê şikandiye, her çar derî lê girtiye, riya revê ji zembîlfiroş re nehiştiye. Zembîlfiroş mecbûr bû misînekî av jê xwestiye. Gava ku misîna avê xwest, bala xwe dayê rêkî diçe ser bircê bilind, pêpilûk bi pêpilûk dikişe li ser bircê gava ku disekine li biniya xwe mêze dike, 1500 rim. Bilindaya wî ye. Pir jê re eceb hatiye. Ema got ku piştî min tobe kiriye, ez destê xwe bi xatûnê da bernadim, ez ê xwe di bircê bilind da bavêjime xwarê zar û zêç, min tesmîlê Rebbilalemîn kiriye. Ji aliyê din li gor rîvayetan gora zembîlfiroşekî jî li gundê bajarokê Zaxo ye. Kesên evîndar in her sal serdana gora zembîlfiroşê dikin û li ser gorê dua dixwînin. Çend rast e gorî zembîlfiroşî yê dirust yê li Batîfa. Ew ser hindê dimînin ka çend. Zembîlfiroş gorê dî hene bi navê Zembîlfiroş çend deverê dî. Behs lê tê dikirinê ku li Farqînê qiseta Zembîlfiroş serhildaya diristahî û mezargehê wî li wêrê ye. Bes eger tu sehkî çendîn çîroka çendîn ca behsê kiça an da bijîn jina Mîrê Kelhê vê çîrokê de tê dikirinê di jêderê di mêjûyî de. Eve jî belgeyeke ku ser girêdaye Kelha Şabaniyê ve. Her wisa navê Kelha Şabaniyê ji çend cara nivîsana van çîroka de heye. Berhindê eve belgeyekî êklaker e ku Zembîlfiroş yê here dirust ew e yê li Batîfa. Eger yê dirust ew bit yê li Batîfa a ne ew bitin ya giring ji van her duka giringtir ew e Zembîlfiroşî mesafeteka berfireh ya edebiyatê kurdî de girtî cihê xwe yê girtî qisetek an dabîn çîrokeka serinc rakêş bûye. Dîtina min ew çîroka heke nêzîkî ya Yûsifî eleyhîsselam çawa xweş levê Zileyxayê xilas dikitin, wisa Zembîlfiroş jî bi zavê dikit xweş levê jinkekê xilas bikitin. Ber hindê serinc rakêşiya gelek e. Heta me canibê ayînî jî ku canibekî giring e di nav xelkê me de, pitiriya xelkê me girêdayî dînî ne. Ber hindê Zembîlfiroş bi vê çîroka hekenê giringiya wî edebiyatî de pitir e kanê çend yê li vê deverê yan yê li devera dî. Li gor hinek lêkolîneran çîroka evîndarî ê Zembîlfiroş a me ya Ferqînê ye. Lê dibe ku li herêmên din jî zembîlfiroşên cuda hebin an jî heman çîrok bi şêweyekî din li herêmên din jî cuda bê gotin. Lê rastiya çîrokê ew e ku Zembîlfiroş li gelek deveran geriyaye û li xaka Kurdistanê hatiye jiyandin. Lawkî Ebas e bi tenayî derpî û kêras e ji destê xatûn nabe xilas e. Xatûney gerden bi moyrî delaley gerden bi moyrî ji xul nabe bi kote.